زمانê wan kesên ku Kurdan li Sûriyê bi tiştekî nahesibînin û biçûk dibînin, zimanê wan gelekî biçûk û gelekî kurt e. Gotineke pêşiyan heye. Benê derewçînan gelekî kurt e, kineyanî. Bi rastî jî wisa ye. Binêrin temaşevanên. Ez aciz nebûme bi rastî. Dixwazim rastî çi ye wê bêjim. Kurdên me yên ku li Sûriyê bûn, li Rojavayê Kurdistanê bûn, rêberiya dramaya Sûrî, rêberiya siyaseta Sûrî, seroketiya Sûrî kirine, Sûrî bi rêve birine, Sûrî parastine, xwîn dane, şehîd bûne li ser vê axeyê. Hinek serserî ez her wek dibêjin. Hinek kesên ku çep û rastê xwe nas nakin. Diçin îhanetê bi Kurdên Rojavayê Kurdistanê dikin, bira vegerin dîroka Sûrî bizanibin di wê dîroka Sûrî de çi qehremanên Kurd hebûne. Sûrî eger dîrokeke wê hebe, eger Erebên Sûrî serê xwe bi dîroka Sûrî bilind dikin, bira zanibin yên ku wî serî bilind dikin ne Erebin lê Kurd bûn.